Behsa bûyerê bikin em dixwazin li dîmenan guhdarî û temaşe bikin bê ka çi rastî vê gavê jê derdikeve holê. Ev çeteyên ku Denîz Çiya ji jora wê avahiyê avêtine. Piştî ku şehîd bûye û di dema ku sax bû nekarîbûn bigihêjin wê, piştî ku ew avêtine vê gavê ew qasî serkeftina xwe pê nîşan didin û dibêjin me wê ji wê derê avêt wekî ku yanî diyariyek bi dest xistine. Bi vî awayî nîşan didin. Lê belê di dema ku Denîz bi çek bû û çek di destê wê de hebûn, evan çeteyan bi xwe nikarîbûn nêzîkî wê bibirana û ne jî gavek bi pêş de biçûana. Piştî ku çalakiya canbexşane li dar xist, çûn û cenazeya wê ji jora wê avahiyê avêtine xwarê. Niha jî dibêjin ku me wê avêtiye, me rizgar kiriye, me bi ser xistiye û gotinên bi vî awayî dikin. Ha ev artêşa erebî ya Sûriyê ye ku girêdayî hikûmeta demkî ya Şamê ye. Tevahiya dinyayê jî piştî van êrîşan bi gotinekê jî behsa van binpêkirinan nekirin. Negotin ev çi sûc in hûn vê gavê dikin. Berova jî dibêjin bila aramî çêbibe, bila her tişt were rawestandin lê xwe di ser vê yekê re davêjin û qet nabînin. Ev dîmenên han DAIŞ'iyên li Şengalê, DAIŞ'iyên li Kobanê tîne bîra her kesî ku hingî çi sûc kirin, Ev çeteyên han jî dubare dikin. Ji xwe her kesî dît û bi belge kir ku yên êrîş kirine DAIŞ'î ne. Başqe tu nav li van çeteyan nayê kirin ji ber vê hovîtiya ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kirine. Dîsa dibêjim yê ku li rastî û her wiha agahiyên di derheqê vê artêşa niha de dinere, Bila li vî dîmenî temaşe bike, başqe tu pêneseyeke wan di vê çarçoveyê de tune ye.